Taşkent, paytexta Ozbekistanê. Megapolîsê herî mezin û herî ciwan yê li Asya Navîn. Her ji serdema Sovyetê ve Taşkent weke bajarekê pir netewe û pir çandî dihat naskirin. Û van salên dawî jî ev dageriyeye li navendeke aborî û bazirganiyê. Hejmara Kurdan li Taşkentê ne zêde ye. Piranî karsaz û bazirgan in. Ev restoran li navenda Taşkentê ye. Xwediyê wê Kurd e, 30 sal berê malbata wî ji Ermenistanê hatiye Ozbekistanê. Ev 4 sal e ez evî îşî dikim. Pêşî cê me çûk bû, alîkî dinê şehir. Salek zêdetir me wira da xebatê. Paşê me fehm kir wekî em gerekî hê firevin. Esa paşê ev projekta hate destê me, me ev projektê çêkir. Du sal nîve ev restoran e, orta şehir. Cemaeta me satê em ser finyaz in pê xwarina xwe. Xwarina me sipeta wê bilind e. Hê pêce çi dixwazim bêjim? Em pêş da dinêrin dixwazin hê fireve wekî mesele şayê Kurd vira zêde dibin roj roj. Wekî şayê Kurda ra lazim bê 100 150 meyra ra em firevin sava wî tiştî lazim bên. Ozbekistan bi zengîniya metbexa xwe ve li dinyayê bi nav û deng e. Loma jî her karsazekê bixwaze li vê welatî di sektora xwarinê de serkeftî be, divê pîvana wî jî li gorî standartên vê bazarê be. Me hesa kiriye wekî xwarinê me Kurda tê de ev mesele xaşleme ye, goşt em sor dikin, ça em bêjin em çûktê ve hîn bûne. Esetê de mesele sousê me de mast heye yan jî qatix em dibêjin. Erê isa jî em zaf dine xebatê rûnê zeytê, rûnê nivîşkan em dibêjin. Taşkent bajarekî geştuguzarî ye. Ji hemû welatan geştyar li vê derê tê dîtin. Bi êvaran gelê Taşkentê bi xwe jî derdikevin geştê bajêr. Kurdên vê bajarê jî zêdetir dema xwe li vê restoranê diborin. Ji hemû dinyayê tên lê mişterê me hem Ermenî ne, hem Kurmancê me hene. Kurmancê ji hemû cî tên. Ji Tirkiye ne, ji Îranê hene Kurmancê Îranê tên. Tim tên, me derbek ese tên, neferê va tên, vira dijîn. Nêmêts in, Fransuz in, giş jî tên. Li Taşkentê navendeke taybet ya Kurdan nîne. Loma jî ji bo hevnasîn û danûstanê mekaneke mîna restorana Çemen ji bo Kurdan pir guncan e. Xwarina wî xweş, paqij, tama wê xweş û xweştirî hîn ku li derdora me jî gelek Kurdê me nî ku ji her çar perçeyan dijî. Ku wa Kurdê Sovyetê ne, Kurdê me nî Bakur ve heyî, vayî Kurdê me nî Rojavayî jî mamoste Hejar li wir e. Yanî gelekî kêfxweş civatek wilo dubare nabe ez bêjim. Bêguman restorana Çemen bi muzîka xwe ve jî bala muşteriyan dikişîne. Me dixwast ese roja pêşê muzîka Ewropayê pê gîtarê dilîzin rojê înê lê rojê yekşemê isa zêde bûye muzîkantê Kurdî. Me re mesele zirneçîk hebûya yan kê sazê lê dixe. Wekî hebûya me hê zêde kira, hê kultura xwe fire kira. Lê em digerin alî Samarkandê dibêjin hene xort kê zirnê lê dixin, defê lê dixin. Ji bo pirs şayî rojê sa. Karsazê Kurd dibêje Rêveberiya Ozbekistanê di deh salên dawî de gelek asankarî kiriye ji bo geşedana bazirganî û karsaziyê. Diyar e ji ber vê ye ku hejmara karsazên Kurd jî. Li vî welatê her ku diçe zêdetir dibe. Kamişa Dadê Rûdaw, Taşkent, Ozbekistan.